Silav ji bo te, te ev mijara projeya bidawîkirina ziftkirina riyan te hilbijartibû. Dixwazim hinek agahiyan ji te bigirim bê xebatekî bi çi awayî hat meşandin û bi çi rengî ew proje bi dawî bûbû? Dema te jî xweş bê Bîrîtan, gelek spas. Rastî jî ev projeya 2025 an projeyekî pir girîng bû. Şaredariya Kobanê xwest ku taxa nû ya bajar, em bêjin bajarê nû di Kobanê de ku piştî berxwedana şerê Kobanê, em bêjin piştî rizgarkirina bajarê Kobanê ev tax hêdî hêdî sal bi sal hat çêkirin. Û lê ziftkirina wê tenê mabû. Îsal di nav yek ji projeyên girîngtirîn yê Şaredariya Kobanê bû ku ew taxa em bêjin îsal beşekî mezin jê bi dawî kirin. Çend hinek dever mane lê wekû ku hûn dibînin jî êdî em dikevin werza zivistanê. Hêdî hêdî em bêjin ew sekinî hinek em bêjin kêmanî hene lê dîsa jî em ê niha bi xwe zanibin hele ka wê ewna kengî bên çêkirin û bi çi rengî be. Rastî jî em hinekî ji we re behsa taxa nû bikin. Taxa nû rastî jî kesê hene ku malê wan hatine rûxandin, xera bûn di ji ber êrîşên çeteyên DAIŞ'ê ku di sala 2014 de li vê derê em bêjin êrîş ser bajarê Kobanê de pêk hat tê bi berxwedaniyekî mezin yê şervanên YPG, YPJ û hêzên gerîla ku ji çiyayên azad de ketin nehiştin ku ev bajar têkevê bin kontrola DAIŞ'ê wê talan kiribû û dîsa perdeya reş xiste ser vî bajarî lê bi keda vî gelî, bi keda şervanên wan, bi keda zarokên wan careke din ji nû de hêdî hêdî em dibînin ku ev bajar tê çêkirin û lêkirin û roj bi roj xweştir dibe. Rastî jî dema ku tenha êvarê bi taybet derbasî taxa nû dibî him ji aliyê îşixa jor de him ji aliyê ziftkirina wê de rêkên wên pe'n yanî rêkê wê jî ne wekî rêkên normal in hinekî ferehtir in em bêjin taxê wê paqij in û gelekî em bêjin mirov lê rehet dibe. Niha ji bo ku em zanibin çiqas derdora çiqas rêk çiqas mesahet hatiye çêkirin yanî projeyê wan îsal çiqas zehmetî tê de dîbûn bi vê armancê em ê niha em bêjin bi me re mîvanê me cîgirê hevserokê Şaredariya Kobanê hevalê me Xalê Hecî silav ji te re destê we sax bê li ser va karê wey xweş hîsal ku li pêş çavê her kesî ye. Xalo em dixwazin zanibin ji kî çax de we dest pê kir hîsal bû sala berê bû va proje we bi dawî bûye gelo lê hûn ê bisekîne heta zivistan derbas bibe bi çi rengî ye? Silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanê hêja. Yanî salê 2025 a zifta Kobanê bi taybet baş bû. 10,000 mitr mike'eb bû, pir bû. Me li her derê Kobanê kir yanî pir harta me kir lê me girandî taybet da taxa Kobanî nuh. Taxa nuh ew taxa we jî anî ziman vaya şerekî mezin 2014 de bû miletê wê tê de pir zirar dîtin. Rêveberiya Xweser li vir erda wan bû çend sal ewna jî diçûn û dihatin zift dixwastin lê derfetê ziftê tune bûn. Hîsal jî bi rastî me hem minasefê wan çêkir, me hem çira kirinê me hem zift kir. Yanî zifteke baş li wir çêbû. Gor keda wan, gor zerara ku wê miletî dî, me kanîbû hinek ji wan re xizmet bikira. Lê temam nebû. Hinek ma. Taxa nû yanî dikanîbê ribeke xwe ma. Ew jî ana em haziretî bikin vê zivistanê ji bo ji pê re salê tê em ê wê jî zift bikin. Taxê nû bikûn kamil divê ziftê wê, çirayê wê, minasîfê wê jî em ê dara tê de biçînin, herî têkin. Em ê bikin bajarek bira xweş be gor xwîna va şehîdê ku berxwedan di vê taxê de kirî. Dervayî wê, dervayî taxa nû meselen we du parke jî çêdikirin jin bê. Niha bi dawî bûne rewşa we parkan çi ye ji bo xelkê ku li wê taxê jiyan dikin? Projeyê we dîtir jî hebûn bi vî rengî? Erê di wê taxê de tedî du parke me di ortê wan enterlo kirin. Sebî însan ser her ber me bîra koland, me xetas berdayî. Sebî em ma dara av din. Yanî niha rastî dar bi avê dibine dar. Ne Çandinê pir e. Me bîr koland em ê karin bi av din ji pê re vê ew darina pir xweş bibine. Na wî din jî neyta me em yeke din jî bikolin her parqekê bîrekê tê ya bikolin xetasekî bernê ku sebî darê me tîne bin. Em diçînin û av nedin ti mane jî re tine. Niha bi giştî ez dixwazim bipirsim projeyê wê ziftkirinê yê sala 2025 an tiştek destê we de mayî yan na û winê di va em bêjin çend mehê zivistanê de tiştekî karekî win bikin heye? Niha di va mehê zivistan niha di dest me de zift nema me zifta xwe gî xerc kir. Niha jî aliyetê me li camiyê dişixulne, zifta ew jî ser Kobanê tê hesîb, pêşî zanîngehê çêdikine. Bes niha ku em ji ziftê biqedin em ê hazretî salê tê re bikine. Tedî şehîd xebatkar û ku botan şerqî ser fisîhata kula rî xwe pir e mirîne, milet jî pir ganca dike. Em aliyeta bin li wan teswîye bikin, beqayê têkin, dehel bikin ziftê salê tê re. Em hinekî zift dikin, hinekî jî em belkî zift nekin lê em ê ji wan re çêkin ku milet karibe tê re here were bi rehetî. Gelek spas xalo û saet xweş. Sax bî ez ji we spas dikin û em serkeftinê ji qena we re dixwazin. Belê Birîtan ji xwe bi vî rengî ye. Her çiqas demsal havîn be, zivistan be, payîz be, şaredarî ya Kobanê hertim di nav liv û tevgerê de ye. Hertim ji bona xweşikbûna vî bajarî xizmetekî mezin ji bona gel didê pêşkêşkirin. Çiqas derfetê wan kêm bin, çiqas em rastî êrîşan hatin jî yanî em bêjin yên salên derbas bûyî yê îsal lê dîsa jî em bêjin dixwastin ku Tiştekî xweş ji bo vî bajarî pêşkêş bikin lê pêwîst e gel jî bibe alîkar ji aliyê ku hinekî qîmeta van tiştî di destê xwe de bizanibe, hinekî qîmeta şaredariyê jî bizanibe, bi wan re jî bibe alîkar him aliyê paqijiyê de him aliyê ev çirayê ku bi dar xistine te dî gelek kes meselen dixwazin xera bikin lê ev yeka gerek neyê qebûlkirin ji bona wê jî hîn şaredariya Kobanê heta niha jî Wê derdora vir û çend rojan karê xwe bidê meşandin, piştre jî werê sekinandin heta sala tê. Em bêjin wê dîsa derê hane nehatî çêkirin zift bike. Taybet jî hinek tax li Kobanê hene yê em bêjin Botan Şerqî yê binaniya Miştenûr hîna zift jî negihîştî wê derê. Bi hêvî ne ku ew tax jî di demeke nêz de çêbe lê li gorî derfetê şaredariya Kobanê belê. Gelek spas nûçekhana me Hêvîdar Heranî ku te jî bi vî awayî dikarîbû behsa Vê mijarê kiriba û her wekî xebatên wê projeyê bi çawayî hatibûn meşandin û birêvebirin we gelekî spas dikim.